Dem baş, ez Mehdî me. Perwerdehiya HTML û CSS'ê berdewam e. Îro civîna me ya 11 e. Îro ez ê behsa lîstan û tablean bikim. Em ê bi hev re bibînin ka lîst çi ne, lîstên rêzkirî çi ne û wekî din lîstên nerêzkirî hene. Wek em li vê derê dibînin sê tiştê me hene, em dixwazin vina wek lîstekê binivîsin. 1, 2, 3 me li vê derê daniye, yanî bi awayekî me rêz kiriye. Ev lîsta rêzkirî ye. Îca lîsta nerêzkirî jî heye. Ferqa wan li vê derê me 1, 2, 3 danîbû, yanî wek lîst me gotibû 1, 2, 3. Lê lîsta nerêzkirî heye ku li vê derê îngilîsî dibêjin unordered list, yanî wek heman wek lîsta rêzkirî ye. Lê ji dêvla hejmara 1, 2, 3 li vê derê em dibînin ku xalek hatiye danîn. Yanî ferqa wan tenê di van hejmaran de ye. Her wisa em ê behsa tableê bikin ku em bibînin tablek çawa tê sazkirin, yanî tablek bi vî rengî em çawa dikarin saz bikin û çi ji me re pêwîst e ku em bikarin tablekê amade bikin. Em li vê tableê binêrin sê stûnê xwe hene, stûna 1, stûna 2 û stûna 3. Di nava her stûnekê de jî hinek data hatine qeydkirin. Di bin stûna nav de hinek data hatine qeydkirin, di bin stûna paşnav de hinek data hatine qeydkirin û di bin temenê de jî hinek hejmar hatine qeydkirin. Ev datayên ku di nava stûnan de hatine qeydkirin wek row tên binavkirin. Bi îngilîsî dibêjin row. Li vê derê niha ev rowyek e, ev jî rowyek e. Niha em herin ser edîtora xwe û li vê derê em lîstên rêzkirî, lîstên nerêzkirî û her wisa tablekê amade bikin û binivîsin. Folderekê çêkin û navê wî jî daynin 011. Di hundirê folderê de faylekê çêkin û navê wî jî daynin lîst, formatê ji bîr nekin, lîst HTML. Li vê derê qaliba HTML ji me re hazir e. Carek din em lê binêrin ji serî de. Ev xet diyar dike ku versiyona HTML a me 5 e. Ev sernavê rûpela me ye û ev jî bodyê ye ku em dikarin êdî kodên xwe di nava bodyê de binivîsin. Pêşî em lîsteka rêzkirî li vê derê çêkin, em binivîsin OL. OL yanî ordered list. Niha di hundirê ordered list de divê em elementek din terîf bikin, navê wî jî list item e û di hundirê list item de em dikarin êdî tiştên ku em dixwazin wek lîst werin xweyakirin, em niha dikarin di hundirê vê itemê de binivîsin. Em sê iteman çêkin pêşî. Niha di hundirê elementê de em dikarin lîsta xwe zêde bikin. Wek mînak me gotibû qehwe, çay, me gotibû şîr. Em sernavekê ji li vê derê terîf bikin. Em bêjin lîsta rêzkirî. Ev lîsta rêzkirî ye. Em dibînin ku li vê derê çi hatiye nivîsîn? Qehwe, çay, şîr. Em xetekê bikişînin bila ev her du lîst ji hev werin cudakirin. Niha em lîsteka nerêzkirî çêkin li vê derê. Pêşî em dîsa sernavekê jê re terîf bikin. Em bêjin lîsta nerêzkirî û paşê jî em unordered list binivîsin. Unordered list li vê derê me got lîsta rêzkirî, me got ordered list, O L ordered list. Em niha li vê derê divê unordered list çêkin. Ez dikarim viya ji vê derê kopî bikim û di nava lîsta nerêzkirî de daynim. Em dibînin ku li vê derê lîsteka nerêzkirî jî hazir û amade bû. Ferqa van her du lîstan jî em dibînin ku di order û unorder de ye, yanî rêzkirî û nerêzkirî. Ku em li vê derê dibînin lîsta rêzkirî 1, 2, 3 yanî bi riya hejmaran hatiye lîstkirin û lîsta nerêzkirî jî li cihê hejmaran xalek hatiye danîn. Em li bin lîsta nerêzkirî xetekê bikişînin bila mijara tableê were cudakirin. Sernavekê em jê re daynin. Em binivîsin table. Di hundirê elementa tableê de ez dikarim niha stûn û rowên xwe diyar bikim. Pêşî ez sê stûnan terîf bikim li vê derê. Ez bêjim ev 1, ev 2 û ev jî 3. Di hundirê vê elementê de dîsa ez dikarim sernavên xwe diyar bikim. Ez bêjim sernavê min çi bûn? Ev sernavek e, ev jî sernavek e, ev jî sernavek e. Niha di hundirê sernavan de wek sernavê stûnan ez dikarim li vê derê sernavên xwe binivîsim. Ez bêjim nav, paşnav, temen. Em li vir binêrin sê stûn hatine terîfkirin û li vê derê tên xweyakirin. Niha em dixwazin hundirê stûnên xwe dagirin, yanî datayan lê zêde bikin. Zîn, Karîn, me gotibû 40 salî ye. Bi heman rengî ez dikarim carek din van datayan ez ê vina kopî bikim û li jêr daynim. Bila dema me zêde neyê girtin. Li vê derê carek din ez dikarim dêtayên xwe dayînim û ez ê vina biguherînim. Mîro Pîvaz 43 salî. Me li vê derê niha têbilek hazir kiriye. Em dikarin bi riya stylê sinûran jî lê zêde bikin ku li vê derê tam wek têbilekê were xweyakirin. Li ser elementa badiyê hinekî werin jêrtir bila cih be bi li vê derê. Binivîsine style. Di hundirê stylê de em ê têbila xwe bi awayekî bixemilînin ku ev sinûr werin xweyakirin em bibînin ka têbila me çawa xweya dike. Ji ber vê yekê li vê derê binivîsin binivîsin table û her wisa binivîsin th ew table header e. Her wisa binivîsin TD ew jî table data ye û vê kevanê vekin û li vê derê binivîsin border û borderê jî em bêjin yek pîksel û em bêjin bila solid û black jî be. Styla me li tablê hate zêdekirin. Bi riya stylê me tabla xwe xemiland û niha sinûrê wê diyar in. Helbet style bi xwe di nava mijara CSS'ê de ye, em ê behsa wê bi berfirehî bikin. Heta careka din bi xatirê we.